Em destpêkê de dixwazin rewşa dawî li Kobanî bipirsin. Hîn ez bawer dikim dorpêç berdewam dike. Tu karî çi bêjî ji bo rewşa îro li Kobanî çi ye? Belê ji xwe ji hejdeyê meha derbasbûyê de êrişên pir giran li ser Kobanê û derdora Kobanê hatin ji aliyên çeteyên DAIŞ'ê û çeteyên hikûmeta demkî û her wiha dagirkeriya Tirkiyeyê. Ev êrişên ku hatiye kirin aliyê leşkerê de bi xwe re dorpêçekî pir giran li derdora ser Kobanê anîn. Ew dorpêç her çû Teng bû her çû zehmetir bû. Bi taybet alî jiyanî de zehmetiyek pir hat kişandin. Ew dorpêç heta niha heta vê kêliyê jî hîna berdewam dike. Em nizanim ev heta kengî ji wê hîna biçe em nizanim bes her bi vî rengî eger biçe roja rewşa zehmetiya mirovahî pir girantir dibe. Qaşo pêwîst wa dudiyê mehê beriya çend rojan pêwîst e ev dorpêç raba piştî ku li hevatina naveriyê hêzên Qesedê û hêzên hikûmeta demkî hatibû çêkirin pêwîst wa yanî gelek gav xwe re anîbûn hinek gavên wê anê endegrasyon yanî îndîmacê nîqatên hevbeşiyê ku wê bihatana avan avakirin naverê hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê û hêza ewlekarî ya Helebê. Ku wê bihata kirin bi xwe re jî dorpêça ser Kobanî jî raba. Ew endegrasyona ku çêbê li aliyê Şêxlerê bi taybet wek gavekî yekemîn di dî mehê de ew hevbeşî çêbû. Yanî nêzî neh nuqteyên hevbeş hatin avakirin. Ev nuqte li aliyê Şêxler ji Cisrê Qereqoz ji Cisrê Cerablusê dest pê dike heta gundê Çeqelwêran ê milê rojavayê Kobanê yanî ser navçeya Şêxler de ew tê hesibandin. Neh nuqteyên hevbeş hatin avakirin. Ew neh nuqte him hêza ewlekariya hundirîn ya asayîşê him jî hêzên hikûmeta demkî tê de bi cih bûne niha di vê kêliyê de. Piştî ev gavê ku hatibû avîtin pêwîsta eynî endegrasyon li aliyê Çelebê jî çêbibe lê Milê Çelebî û Milê Sirinê jî hîna di nava nîqaşê de hîn nehatiye destpêkirin. Lê pêwîst wa di cî me heye dorpêç ser Kobanî raba. Ji ber ku Kobanî niha nav dorpêçekî de ye, alî jiyanî de ji her tiştî mehrûm maye. Belkî em dibînî jî ser raya giştî jî daxuyanî hatin de him ji riya ji aliyên saziya avê ya Kobanî û saziya Kehrebê jî enerjiyê ya Kobanê ew jî her duyan jî bi hev re daxuyanê de. Niha 14 medeqeyên yê ku avê didina bajêr bi temamî hatine sekinandin ji ber ku kehrebe tune ew av bide Kobanê ji ber wê ev zêtirê 18 roj bûne Kobanê bê av e. Her wiha ji bendava Tişrîna kehreba jî hatiye qutkirin. Yanî kehrebe, av, înternet giştî hatiye qutkirin ser Kobanê. Pêdivî jiyanê nima dikarin derbasî Kobanê bin. Dikandar nikan tişta bînin Kobanê. Bi taybet derman îna nemane. Di xestan de gelek îna zehmetî tê jiyan kirine. Cî aş ku nan çêdike ew jî zehmetî dibîne niha. Ji ber ku mazot tune ye ku ew aş kehrebe û mazot îna xilas bûye. Mazot jî îna xilas dibe. Mazot yane ku pê xeste dişuxulin, ku pê firne çêdibin, ku pê Aş dişuxulê ev mazot jî hindik mayê xilas bibe ev wane giştî ji temamê xizmetê derdikevin. Li kêlek wê jî li Kobanê rewş sar e, zehmet e, derma dinê sar e. Rewşa koçberê ji her diçe zehmettir be. Niha nêzî 70 navendên koçberan li Kobanê hene. Bajarekî biçûk e. Neh taxên wê hene. Di van neh taxan de 70 navendên dibistan, camî, cihê zarokan, em bêjin cihê navenda sêwiyan ya zarokan vana giştî niha tije koçber bûne. Yanî zêtirî 500,000 însan niha li Kobanê jiyan dike. 500,000 însan nêzî 20 roj bûne bê xwarin û bê av û bê kehrebe ne. Yanî bira her kesek bifikire niha di vê sermê de. Berf bariya ser. Niha di vê kêliyan de baran dibare. Ev mazot tune xwe pê germ bikin. Yanî xwarin tune bidin zarokan. Derman nemaye îna bidin kesên temenmezin in, kesên nexweşê giran in. Ji ber wê jî her rewşa koç rewşa dorpêçê hîna zehmettir dibe. Ji du şandeyek jî Kobanî çû bi Helebê, tu jî bi şanda rê çûbû ez bawer dikim. Tê şopand. Di vê hevdîtinê de çi hat nîqaşkirin? Ez bawer dikim dorpêç jî hat nîqaşkirin. Ser vê hevdîtinê de tu karî ji me re çi bêjî? Belê ji ber ev zehmetiyana hatibûn jiyan kirin û dorpêç ranebû li ser Kobanê heyetekê ji Kobanê ji hevserokên Rêveberiya Xweser Ferhan Eceîs û jîgerê wî Mizgîn Xelîl û her wiha Desteya Jin. Macide Hesûn li kêlek wê jî saziyên ê mafê berpirsyarê saziyên mafê ê saziyên qada civakî hebûn. Her wiha rûspiyên Kobanê jî nav de cî xwe girtibûn. Ev heyet ser navê gelê Kobanê berê xwe da parêzgeha Helebê. Pêwîst ba serokê parêzgehê bidîtane lê ew ne hazir bû. Em derbasî navenda Qeregeha Giştî ya Ewlekariya Hundirîn ya bajarê Helebê bûn. Di pêşwazî de Eqîd ê payebilind berpirsê Emn Daxilî ya Helebê Mihemed Ebdilxenî hebû û cîgirê parêzgeha Helebê Elî Henûr hebûn. Di vê hevdîtinê de nêzî sê saeta dirêj kir. Di hevdîtinê de gelek xal hatin nîqaşkirin. Yek ji xalên wan jî ku hatin nîqaşkirin rewşa Kobanî niha tê jiyankirin, rewşa dorpêçê, pêdiviyên kêm, xizmetguzarî û rewşa koçberan bêtir hat nîqaşkirin ku pêwîst ba bi rengekî acil ev dorpêç ser Kobanî rabe, Kobanî bi av û kehrebe û înternet bibe, her wiha Ev gelên ku di vir de jiyan dikin, koçberên ku jiyan dikin, zehmetiyê de jiyan dikin, pêwîst e rêbazekî ku aliyê ewlehî de çêbibe ku ev xelk vegere ser gundê xwe, vegere axa xwe. Ev tişta nehatin nîqaşkirin. Taybet jî yanî nîqatê îşte entegrasyon pêwîst e çawa bi lez were pêkanîn. Îtîfaqa 30 mehê pêwîst ba bi rengeke acil were tetbîqkirin da ku her kesek dikare bi rehetî jiyan bike û soza nî soz dan ku pêwîst e em rûpelekî nû vekin bi taybet gelê Kurd ku di dema rejîmê de çiqas zehmetî jiyan kirin êş jiyan kirin pêwîst nabe ku di vê hukmê yanî hukmê Sûriyeyê nû di vir de jî Kurd zehmetî jiyan bikin pêwîst e ew jî dikarin bi rehetî bi bi zimanê xwe bi bi nasnama xwe dikarin di Sûriyê de jiyan bikin û soz dan ku bi hev re wê Sûriyekî nû demokratîk ava bikin pêwîst e ava bikin û li ser erdê pêkanîna îtîfaqên ku hatinî çêkirin navberî hêzên Qesrê û hikûmeta demkî pêwîst e ev îtîfaqên ku hatinî kirin ser erdê bi hev re bibin alîkar da ku bi rengekî lez Ev îtîfaqiyana pêk bînin îşte niqatên hevbeşî hêzên ewlekarî hundirîn yê asayîşê û yê hikûmeta demkî bi lez ev gav warê avîtin bi lez kar xelas bibin da ku îna dorûpêş ser Kobanî rabe û Kobanî îna bi av û kehrebe û înternet bibe û karibin pêdiviyê jiyanê, mazot e, derman in, xwarin vexwarin îna dikarin bi rehet derbasî Kobanî bibin. Tevî ana ji alî xwe ve soz dan ku wê Hemû daxwazên heyeta ku ser navê Kobanê çûye, daxwazên wan bi rengekî lez demê pêş ve qaş û wê yanî wisa dan diyarkirin ku wê înşallah pêk bînîne. Yanî ev nîqaş bi vî rengî derketin. Peki ama ew tedît nîqaş hevdîtin berdewam dibe ama çima ew dorpêç ranabe û pêwîstiyê ya yekemîn ya en giring ya Kobanê çi ye îro? Yanî ewana hinek tişt aîdî îşte hin tiştên ku niha çima heta niha dorpêç re nebî ew bi hin tişta de didin girêdan îşte pêwîst e entegrasyon zû çê bibe ku em karibin ewana jî dibêjin yanî divê em va gavane xilas bikin piştre em tiştê dî nîqaş bikin yanî qaş va tiştana didin diyarkirin yanî Me jî yanî hevalan jî heyet jî ku çi got pêwîst be di dî mehê de wa gava yeke avît gava duyemî jî pêwîst e dorpêç rabe ê gelek hicetê wan ê cûr be cûr hebûn yanî anîbûn ser ziman. Cîhetên dîn ku karibin aşkere bikin ew Pişt re demê pêş ve gelek tişt werin aşkere kirin. Yanî em ji di wê hêvî de ne heyet ji di wê hêvî de ye ku ew ji xwedî sozê xwe derbikevin. Yanî kehrebe giştî zirar dîtine. Yanî xetên ku ji kehrebê ji bendavê tînin kabloyê wê gişkî xira bûne di encamê êrîşên ku hatine çêkirin gelek ziyan madî gihîştine. Pêwîst e grûpên ê ê ku kehrebê çêdikin elektrîkê çêdikin. Derbasî alî sirrî nebe karibin çê bikin. Ê ev grûp lazim e bi rengekî selametî derbas bibin herin çêkirina. Hîn ser tiştên wisa hîn li hev din nehatine çêkirine. Yanî demê pêş ve yanî em jî di wê hêvê de ne heyet jî di wê hêvê de bû ku xwedî sozê xwe derbikevin yanî karibin tiştê ku me ji wan xwestî pêk bînin. Tiştê acil ku niha gelê me dixwaze jî rastî jî ku dorpêç ser Kobanê rabe. Ji ber ku her rewş diçe zehmettir bi, bi taybet niha gelek nexweşiyên penceşêrê hene. Ewana niha bi lengekî lez lazim e derbasî alî Şam bibin, alî Helebê bibin, alî Cizîrê bibin da ku dermanê xwe bibin yanî tedawî bibînin. Ji ber ku niha nema dikarin derbas bibin, derman jî li vir tune ku pê ew nexweşên penceşêrê pê derman bin. Her wiha ê nexweşiyê dil hene, ê nexweşiyê şekir hene ev jî derman xilas bûye. Pêdiviyên zarokan şîr, taybet şîr yanî Ew jî na xilas dibe nan zarokên biçiçik in niha dê bavê wan diçin pezekî hema pezekî yan çêlekekî dibînin şîrê wê didoşin tîne didin wî zarokî ew zarokî yekmehîne dimehîne ev şîrê pez yan çiqas jê re giran tê nexweş bikeve dema nexweş bike biçe xestê dermanê ku vê zarokê tedawî bike jî tune ye fe yanî bi giştî jî daxwazên gel jî daxwazên rêveberê xweser jî Daxwazên saziyên eleqedar, saziyên ê avê, ê kehrebê, ê tenduristiyê ku yekser pêwîst e ev dorpêç rabe dikaribin çareseriyekî bi rengekî lez ji bo vî gelê were dayîn. Gelek spas Dicle ji bo beşdarbûnê te.